Silav roj baş hevanlo îrod dixwazim bültenekê kin pêşkêş bikim di derbarê meseleyên dawî ên li Tirkiyeyê derbarê pêvajoyê de helwesta MHP pêvajo çima derengketiye mesele ew e. Niha normal diviye bû dawiya hezîran ev pêvajo bi dawî bibiya qet nebe tiştekî berbiça xuya bikira lê em wê dikevin dawiya tebaxê yani tebaxê me dest pêkirê em wê hatin nîvê tebaxê tiştekî li holê tune dewleta Tirkiye tu gavekî berbiça navêtiye. Nû komisyonekî avabiye erka komisyonên wezîfeya komisyonê jî qasî ku behs dikin tenê Tirkiyeyekê bê terore ne destûra bingehîn dikare biguherîne ne di derbarê Kurdan de biryarekî dikare bide ne jî mesela dawa Kurd û Kurdistanê tu tiştekî safî nake belkî rêw rêbazekî pêşniyazê meclîsê bike tenê dikare pêşniyaz bike ew jî ji bo çi ji bo serbestiya însanên girtî ê li hepsê yan jî ji bo hatina çend grûpên li serê çiyê Vaya mesele qas dikare çareser bike em nizanin. Tabii hevdîtinên Rezar Öcalan yên bi heyeta Dem Partî re hene qismekî wan ketine medya civakî bela bûne. Me hêvî dikir ku Dem Partî heyet bi xwe encama rast axaftina rast çi hatiye qisedan bi raya giştî re parve bike. Ji bo ku em bizanibin heqeten Rezar Öcalan çi gotiye yan jî ew heyeta dewleta Tirkiye li wê derê fikra wan çi ye çi dixwazin. Mesele dibe şeffaf be. Yani madem kadera milleti Kürt alakadar dike dibe mesele henekî şeffaf be, zelal be em jî bibînin. Çima em diçin ji rojnameyê xelkê û ji vir dawê de ji sîtên qaçax yan jî ê girêdayê mîtê em wana dixwînin. Belkî li gorî xwe hin tiştan zêde dikin, hin şexsiyetên Kurdan heqaret li wan dikin, fitne fesadî derdixin di nava Kurdan de. Li gorî xwe hin tiştan çê dikin yani van diyalogên hevdîtinê li gorî xwe dîzayn dikin. Çi li gorî wan were lê zêde dikin, çi kêfa wan jê re nayê derdixin. Ji ber vê ji bo mirov pêşî li van tiştan bigire ya baş mirov diyaloga hevdîtinan ji raya giştî re eşkere bike. Yani vaya daxwazek maqûl e ez dibêjim qey. Hevan na. Ez hema tiştê ku mamade kirine ji we re pêşkêş bikim. Mutev bi xêr hatin Zekî Gül zû dem tu nedîtî vê dirê. Emîn Kutlar mala te ava merheba. Moza Sor Ersa Abatûn her hebin. Gelek spas dikim. Hevan da ez hema dest pê bikim min çi kiriye ka ez hema dengê xwe kontrol bikim deng tê nayê. Na. Dengê min ji mikrofona min na. Dengê min ji kompîterê tê. Anha dengê min sererast bû. Yani heyfe dibe hûn ji min re bêjin kalîta deng niha baştir bû deng ne wisa? Tamam. Em wana dest pê dikim. Baş bû ku min firq kir. Hûn her hebin. Deng nû baş bû. Berî jî ji kompîtera min di wextê deng diçe dengê derdorê jî digire ama ev mikrofonek taybet e terê dengê min digire. Derdorê ji qas qelebalixî hebe jî nagire. Niha me gotiye MHP jî di nava xwe de di nava nakokiyan de ye dubendî çêbiye nava MHP'de hin fikrên cuda derdikevin holê. Hêzên Sûriye Demokratîk Qesedê ra gihand ku li dê zorê du şervanên wan jiyana xwe ji dest dane şehîd bûne. Qesedê bi daxuyaniyekî ku li ser malpera xwe ya fermî belav kiriye diyar kir wesayîtekî wan ê eskerî li bajarokê Behrayê li herêma Hesekê li rojdatê Dêrê Zorê hatiye hedefkirtin. Li gorî daxuyaniyê di encamê de du şervanên Qesedê jiyana xwe ji dest dane. Di daxuyanî de hate gotin kesên ku êriş pêkanîne li motorsîkletekî swar bûne û êriş saet derdora 20 şevê pêkatiye. Yani dawiya êvarê. Qesedê her wiha di daxuyaniya xwe de ra gihand ku êrîş di çarçoveya hewldanên Daişê de ne ji bo têkbirina ewlehiya herêmê tu carî ji rêya xwe ya parastina welatiyan venagerin soz dide malbatên şervanan ew ê tola wan helînin. Tabii ev mesele bi tolildanê nabe. Yani tu tola xwe hel nayînî. Di mesela ser mesela tolhaldanê ji we re tiştekî bêjim hevano. Rêxistinên şoreşker. Rêxistinên ji bo parastina dewletekî tolê nastînin. Normal. Tol ji ber ku tiştekî hestiyarî ye, xwînî ye, mesele ew e. Tu ji bo parastina milletê xwe çi qas hêzên tundrew hene zirarê din civakî tu wana ji holê radikî wana bê tesîr dikî. Yan jî tu digî davê jî hepsê ve eleqa wî bi dozê tune, eleqa wî bi tolhildanê tune ye. Baş e.
Ha tamam Zeki. Malatya va. Her hebi. Ji ber vê yekê ne bi armanca tolhildanê lê ji bo armanca parastina civakê merov hêzên tundrew dikare bêtesîr bike ji dewleta Tirkiye jî were. Yani divan fîtne û fesadiyên Daişê de ez dewleta Tirkiye dibînim. Yani şik û şûpa min tune ye. Dixwaze herêmê tev li hev bike, niha ji ber pêvajoyê naxwaze navê xwe bikarbîne weke dewleta Tirkiye. Ama di binîre êl û eşîrên Ereban radike serpiya wana tev dide, pere dide wan. Çi qas provokasyon hebe wana diceribîne bektîne. Wekî din jî li Hewlêrê kez nezan. Li ser rêya Hewlêr kez nezan di encama pevçûnekî de têde çek hatin bikaranîn. Sê kesan jiyana xwe ji dest daye. Rêveberiya polîsên Hewlêrê eşkere kir ku karkerê benzînxaneyê her sî kes kuştine lê ew hate binçavkirin. Niha jî lêkolîn hatiye destpêkirin. Li aliyekê din dezgeha asayîşa Herêma Başûrê Kurdistanê daxuye kirin. Du kes ji aliyê hêzê wan ve li Sulêmaniyê hatine girtin. Navê terörist li van kesan hatiye kirin. Yek ji wan karmendê baregehekê parastina sivîlan bû. Piştî îtirafê eşkere bû ku wan her du kesan dixwastin bombeyekê daynin nava wesayîta baregehê û depoya ava vexwarinê ya li Silêmaniyê jehrî bikin. Ev her du bûyer ji hev cuda ne hevanno. Yek karkerekî benzînxanê lê xistiye sê kes kuştine ew meseleyekî dine. Eleqa wî bi terorîzmê pir xuya nake. Lê li aliyê din du kes ji aliyê hêzên Silêmaniyê ve hatine girtin. Ev eleqa wan bi terorîzmê heye ji ber ku hem xwestine ava Silêmaniyê jehrî bikin, ava depoy û hem jî xwestine bombeyekî bixin nava wesayîtekê. Ev wisa ez hema bidomînim û dixwazim ez vê dayînim ser ekranê baştir e bila mijara me were zanîn. Komîteya Bilind ya Yasayî ya Girêdayî Serokatiya Rohanî ya Durzyan li Swêdê ragihand ku ji bo rêvebirina karûbarên parêzgehê ofîsekî demkî hatiye avakirin. Hûn zanin Swêdayê xweseriya xwe îlan kiribû, niha jî ji bo rêvebirina xweseriyê pergalekê hatiye avekirin. Em dixwazin derbarê wê pergalê de rêveberiya xweser de hin agahiyan bidin we. Di heman çarçovê de fermandarekî nû ji bo hêzên asayîşa navxweyî hatiye destnîşankirin. Wekî sedema vê pêngavê jî hovîtî binpêkirinin hêzên hikûmeta demkî ya Şamê û komên çekdar ên girêdayî wê hatin destnîşankirin. Yani çima em ketine nava pêngavekê bi vî rengî me çima xweserî îlan kiriye ew jî hovîtiya hikûmeta Şamê ye dibêjin. Swêda di qonaxekê hestiyar û çarênûsaz ve derbas dibe. Ev yek jî bû sedema tevgereke rêxistinî ji bo pêkanîna pêdiviyên xelkê bi rêvebirina saziyan. Li gorî daxuyaniyê erk wezîfên komîtê wekî rêvebirina karûbarên parêzgehê di warên îdarî de, di warên ewlehî de, xizmetguzariyê de, parastina saziyên girtî de bi taybet. Rûbirûbûna gendeliyê, rakirina zilmê li ser welatiyên ji hemû pêkhateyan hatine diyarkirin. Evana hemî meselê mühîm in hevanna. Parastina saziyên giştî, meseleyên dizî, gendelî, rakirina zulmê ev hemî dikevin çarçoveya xizmeta Swêdayê. Yani ev komîteya ku nû hatiye avakirin. Ofîsa demkî ji heşt endeman pêk tê. Tonekî navê wan hene ez navê wan ji we re naxwenim, ne mühîm e vana detayên. Li gorî xwe ji xwe re pergalekî avakirine. Ofîs e yani ofîsekî ye. Ji heşt endaman pêk tê. Mesela sektora encûmenên bajêr heye, sektora karûbarên civakî heye, wekî din elektrîk, veguhestin, birin, anîn, gihandin tiştê wisa heye. Sektora tenduristî heye, çand, ciwan, werjiş, spor. Sektora aborî heye, bazirganî, pîşesazî, ekonomî. Wekî din sektora plansazî, bütçe komisyonê heye. Şîrketên wê derê erê meselên dîsa ew jî meseleyên aborî ye, yani sektora plansazî, bütçe. Çavkaniyên avê hene, karûbarên avadaniyê hene, sektora perwerde heye, turizm e, perwerde ye, şûnwar e, jîngeh e, çavkaniyên kanzayî. Welhasıl, yani bana hûn zanin. Niha hatiye avakirin. Wekî din dorpêça li ser Swêdayê her wiha ew ambargoya li ser gundê warên Swêdayê di hefteya çaran de didome ji ber dorpêçê pêdiviyên herî bingehên yê jiyanî wekî derman, ard, sotemenî her ku diçe kêmtir dibe. Rêvebirî Komeleya Dostên Nexweşên Penceşêrê Doktor Adnan Muqellet di derbarê bandora dorpêçê de daxuyaniyekê daye
ev dorpêç ev ambargo bi taybetî bandor li nexweşan dike nexweşên kanserê doktor dibêje heta şeşê tevaxa 2025 tevî gelek sozên çavkaniyê fermî û nefermî tu dermanên penceşêrê yê kanserê negihîştire parêzgehê her ku diçe rewşa nexweşan jî girantir dibe ji ber aynî sedemê hate ragihandin ev 4 rojin firnên taybet yên li Swêdayê jî ji ber kêmbûna ard û sotemeniyê ji xizmetê derketine yanê nan nayê pijandin komeleya alîkariya Mezopotamyayê ji bo daxwazên gelê Swêdayê alîkarî xwaz bişîne herêmê li belê hatiye astengkirin ji aliyê kî ve hate astengkirin hêva sora Sûriyê ew jî girêdayê hikûmetê ye asteng kiriye ku ji rêveberiya Xweser alîkarî biçe herêmê hevan hûndikarin ji bira bibêjin ha tamam mala wê ava دو ez mîvanê Zana TV bû me bernameyekî bi qasî saet û 20 deqe çêkir yani biya min serkeftî bû baş bû qedrî zana mala wî ava her hevî erê hevala temaşe kiriye ya ji Tirkiye mirov dikare li temaşekene ev weşana me li Tirkiye bi rehetî dikare normal were temaşe kirin ew î hûn agahî bidime ya nizanim dixwazim emîn bim yani uğurlu müzik mala te ava hêvîdarim tu başî te çi gotiye Emîn te gotiye çima mijara me MHP û netewperastin çima em li ser tiştekî din axivin civîna li Fransa yan jî civîna navber Amerîkayê hete şêre temam civîn hîn çê nebûne tiştekî zelal wextê nebe merûv xwe dubare dike niha meseleya me ya MHP ji ber ku muxatabê me li Tirkiyeyê eger dubendî çê bibe di nava dengên MHP de dibe ku bandor li pêvajoyê bike dibe ku pêvajo xirab bibe wextê pêvajo xirab bibe bandor li Sûriyê li Rojava jî dike ji ber vê divê em bizanibin em raqîbê xwe nas bikin di nava wan da çi heye niha ê ku gora me dikolên ew in MHP gora me dikolê di civînên ev hemî civînê li Parîsê jî hevdîtina navbera Heteşê û Qesedê de jî girêdayî dewleta Tirkiye ye ji ber vê divê em çavkaniya xwe pêşî nas bikin baş e hevalê Emîn ev mihîm e yani ez hema bidomînim ka em binêrin niha di derbarê vê de em hinek behsa pêvajoyê bikin endamê komîsyona li meclîsê ya Dem Partî Saruhan Oluş diyar kir ew ê ji bo yasayên entegrasyonê pêşniyazan bikin binêrin behsa entegrasyonê dike yasayên entegrasyonê yani li dij dernakeve gotina entegrasyonê qebûl dike di çarçoveya pêvajoyê de li meclîsê komîsyona piştevaniya netewî xuşkûbiratî û demokrasiyê hatiye avakirin gelek derdorên cuda avakirina komîsyonê wekî gavekê giring dibînin daxwaza pêşniyazên nû ê cuda dikin endamê komîsyona li meclîsê ya Dem Partî Saruhan Oluş tekildarê xebatên komîsyona axivî Oluş diyar kir ku ciyê çareseriya demokratîk ciyê çareseriya aştiyane ya Pirsgirêka Kurd meclîs e hem jaliyê civakî ve hem jaliyê siyasî ve piraniya partiyan di komîsyonê de ciyê xwe digirin ev gelekî giring e ev yek ji bo civakbûna pêvajoyê jî gelekî giring e aştî bi qasê civakî dibe dikare pêk were yani aştî bi qasê civakî be di nava millet de belav be ew qas dikare di pratîkî de pêk were ji bo çareseriyê divê meclîs hewl bide û xwedî li pêvajoyê derkeve niha meclîsa dewleta Tirkiye em nas dikin meclîs heta do jî biryar dida ku endamên Dem Partî werin avêtin îqraşkirin ew meclîs dikare mesela Kurd hal bike ew meclîsa ku hê tehemûla wî ji gotinekî Kurdî re tuneye weke X dinivîsîne yani tiştekî xirab ev meclîs çawa dikare meselê hal bike yani ez merex dikim pir balkêş yani ew meclîsa ku heta niha hemî partiyên siyasî yên Kurdan girtiye û ji meclîsê avêtiye ew meclîsa ku heta niha siyasetmedarên Kurdan siyasetmedarên Kurdan bi darê zorê mafê wan ê parêzbendî ji wan stendiye yani dokunulmazlik hinek dibêjin mafê destnedanê hinek dibêjin mafê parêzbendî ez mafê parêzbendî hez dikim
جوان ستندنه و آویتنه حبسه کینه اف مجلسه او هیزا کو بریارا تذکره دده و دست خارات که کیه دیسا مجلسه جبرویه که اف مجلس جبو بکاره به دعوا کرد و کردستان حل بکه دبی پیشی خواه پاک بکه میجی خواه پاک بکه دبی تمامی بگوهره یعنی کسایتی اندناف دا بگوهره مجلس ترکی مجلس کی قریجه اوه يعني هیز و قوت اوه مجلس تونه مثلا کرد حل بکه يعني جبو حل کرنا مسئله اوتوریته که دن لازمه دسر مجلس یاره مجلس پاروانه هوان و از دومینم گوتنین ساروهان اولوچ اندام کمیسیونه ده کمیسیونه ده جی خواه گرتیه مهمه تشتی کد بیجه جابداری خواه ده بیجه ده چارچوبه یا پیواجوی ده لمجلس کمیسیونه پشتوانی نتیوی خوشگوبراتی و دموکراسی هاتی آواکرن gelek derdorên cuda avakirina komisyonê wekî gavekê girîng dibînin daxwaz pêşniyazên xwe pêşkeş dikin. Endamê komisyonê li meclîsê Saruhan Oluş tekildarê xebatên komisyonê axivî Oluş diyar kir ciyê çareseriya demokratîk, ciyê çareseriya aştiyane yan pirsgirêka Kurd meclîs e. Hem jaliyê civakî ve hem jaliyê siyasî ve piraniya partiyan di komisyonê de ciyê xwe digirin ev gelekî mühîm e. Ev yek ji bo civakbûna pêvajoyî jî gelekî girîng e. Aştî biqasî civakî dibe ew qas dikare çareser bibe. Ji bo çareseriyê divê meclîs hewl bide xwedî pêvajoyê derbikeve. Oluç balkişan ser pêşnûmeya ji 12 xalan pêk hatiye ku ew jî ji komisyonê derket dibêje bi piraniya dengan hatiye êrêkirin ev 12 xal destnîşan kir ku di komisyonê de şêweyê rêvebirineke demokratîk derketiye holê ji navê komisyonê heta hemû xebatên komisyonê hemû partiyan li hev kiriye. Saruhan Oluş da zanîn ku komisyon wê malovaniya gelek nîxaşan bike lê nikare hemû pirsgirêkan bi tena serê xwe çareser bike. Pêdivî bi guhertinên destûra bingehîn heye. Lê em ê di komisyonê de ser destûra bingehîn nîxaşa nekin. Yani anayasa divê biguhere ama divê di komisyonê de ew erka me tune ye. Em nikarin. Ji ber ku ciyê wê tune ye yani ev komisyon ciyê guherandina destûra bingehîn ne lê wê li ser yasayên girîng were axaftin wekî mînak yasayên entegrasyonê em ê divê mijarê de ji bo serrastkirinên yasayî pêşniyazên xwe pêşkêş bikin bi taybetî jî pêdivî bi serrastkirinên yasayî heye kesên çek şewitandin dîsa daxilî jiyana civakî û siyasî bibin. Ew sî gerêlayên ku çekê xwe şewitandine divê ji bo bikaribûn werin Tirkiye û Bakurê Kurdistanê tevlî jiyana siyasî bibin em rêyekî dixwazin ji wan re çê bikin. Zemînekî amade bikin. Meseleyên li zindanan hene di gelek qadan de divê pirsgirêk hene ji van yek jî girtîgeh hin zindanin li wer pirsgirêkên ciddî hene lewma wê li ser yasaya înfazê hedîtin bêne kirin li ser qanûnên TCK, TMK yan terörle mücadele kanûnû were axaftin em li ser meseleya qayyûman li ser yasayê rêveberiyên herêmî em ê biaxifin em dikarin vana weke gavên ji bo demokratîkbûnê binixînin yani binêrin hemî heqên normal xwezayî Kurdan ku ji destî wan bi darê zorê hatiye stendin weke qayyûm weke zindanîkirina gelek kesan vana dixwaze bide we mîna ku mafê we biye mîna ku maf da be we vaya problem e normal dewleta Tirkiye heqê dewleta Tirkiye tune em ê bavêje zindanê sirf ji ber ku em cuda difikirin. Mesela heqê dewleta Tirkiye tune ye destayne ser îrada me şaradariyê me desteser bike bavêje zindanê. Wextê ku van xetayê xwe serrast dike weke lütfekî dibîne mîna ku diyarî da be me mîna ku mafê me netewî qebûl kiribe ya ji xwe tu nikarî bavêjî zindanê ya ji xwe tu nikarî destanî ser îrada min ji xwe tu nikarî şaredarê me bixî bin çava bavêjî hepsê ya ji wezîfê bigirî veya ji xwe heqê min e tu hem heqê min gasp dikî paşî jî wan heqê min li min vedigernî tu dibêjî temam min dawa Kurd hal kir tu ne ye nikarî zarokekî jî bixapînî tiştekî wisa tu ne ye heqê netewî ê milletê Kurd heye vana tiştên cuda ne vana tiştên pir cuda ne mesela milletê Kurd weke etnisîte divê karibe qedera xwe bi xwe tayin bike ne ji Enqerê pêşeroja xwe bi xwe tayin bike bi dengdanê dibe êdî bi hevdîtiran dibe
دبی ملت کرد بکاره به دناوا خود لروجوا باشو روشلات هندیتنی خود چیک بکی یکیتی خود آوا بکی خو بخار رو به وانا حقی نتوی ملت کرد مثلا زمانش خو هم نقاش نکن تشتکی من آوه مثلا زمان کردی پرورده کردی آوه شیر دیوه حلاله yani. تو دولتی دوی دنیا ده نکاره پیشیل کردی بگیره دولت کو پیشیل کردی بگیره قدقه بکه دولت یک تروریسته çünkü به دار زوره زمان ملت کی جید که زمان ملت کی جهولی راد که و یا فعالیت کی تروریسمه یا و یا çünkü و یا کمکجیه کمکجی تنکرنا جوان کنه زمان یک جه اساسین هبونا ملت کیه تو نکاری تونه بکی تا وقتی گوت قدقه تو کمکجی پکتینه سوچه کمکجی جی شخواد دیاره یعنی تروریسم هری مزنه دولت ترکیه دبی وانتشتانا بزانه به اندام کمیسیونش خو وانتشتانا سری سد زانن شخواد پروبلم تونه ama van مجرنا ام نواخلا نقاش تکن هوان دا نا او هوالین کو دبیجن چما ام بحثا MHP دکن بو وسیله MHP ام بحثا van مجرد دکن مهمه ما بحثا MHP نکرمه به چوا بحثا van مجرد دکن ایجا دولت ترکیه نکرمه بخابینه تمام مثلا سبی اوی دیامجی بخابن چوا اوی ببیجه تمام از دیا و سربست بردم دی تمامه ما مثلا حال کریه نموسه یا 5 سال بری او انسان ما دزیندان دا تونه بون نموسه yani ما 5 سال تکوشینه کی دای دست بکرین آرمانجه که he hedef ki he دو hedef de kes şaşnave armanca nihai kivşe arami huzuriye milleti kurde milleti kurd qadra xwe bixwe tayin dike li ser çar tirkane maye qadra milleti kurd wisa ye ya merû rastî bêje wisa ye tüm milletekî din nikare bi îrada milletekî din bilîze veya suç ye di qada navnetewî de her derê de suç ye suçekî mirovahiyê ye ya veya ji bo durziyan jî wisa ye mesela çend Erebên Sûriyê nikarin qedera durziyan tayin bikin tu ola xwe ew qas pêk bîne tu ewha xwe rêve bibe tu falan şefî bike şefê xwe na milletê durzû qedera xwe bi xwe tayin dike ew qas kesek nikare dest bide milletê Kurd bixwaze çar dewletê xwe ava dike nava xwe de sînor datîne dixwaze sîstema kantonal çê bike bixwaze xweserî çê dike bixwaze serxwebûn çê dike veya girêdayê îradeya milletê Kurd e bi xwe qerar bide çawa îcab bike wisa ye kî dewleta Tirkiye pêşî lê bigire tamam dewleta Tirkiye pêşî lê bigire terorîzm e ey wisa ye em xwe biqeleşin jî wisa ye we got ev kanala me ji Tirkiye tê temaşekirin uğurlu müzik yani rehet têne qedexe medexe li ser tune ye Frank Fundur Malatyaya ve her hevî Malatyaya ve ez hema didomînim va meseleyê yasa Sarıhan oluş balkişan ser wan pêşnûmeya ji 12 xalan ê ku ji komisyonê derketiye û dibêje bi piraniya de engan hatiye kirin yasayên entegrasyonê em ka yasayên entegrasyonê çi ne Sarıhan oluş da zanîn ku komisyon wê malovaniya gelek nîqaşan bike lê nikare hemû pirsgirêkan bi tena serê xwe çareser bike pêdivî bi guhertina destûra bingehîn heye lê em di komisyonê de li ser destûra bingehîn nîqaşan nakin ji ber ku ciyê wê ne lê wê li ser yasayên girîng were axaftin weke mînak yasayên entegrasyonê em ê divê mijarê de ji bo serarastkirinên yasayî pêşniyazê xwe bikin bi taybetî pêdivî bi serarastkirinê yasayî heye kesên ku çekê xwe danîne dîsa karibin daxilê nava jiyana civakî û sivîl bibin tabii jiyana sivîl civakî û ya siyasî bi domdarî Sarûhan Oluş got di gelek qadan de pirsgirêk hene ji van yek jî girtîgehin li wir pirsgirêkên ciddî hene lewma wê li ser yasaya înfazê hevdîtin bêne çêkirin li ser TCK, TMK terörle mücadele kanunu were axaftin em ê li ser meseleya qayûman jî li ser yasaya rêveberiyên herêmî biaxivin em dikarin têkevin em dikarin weke gavên demokratîk bûnê bibînin van tiştana di daxuyaniya xwe de dibêje wê komisyon qanûnan çêneke lê di mijara guherandina qanûnan de weke terörle mücadele kanunu yani qanûna tekoşîna diş terörê qanûna înfazê her wekî din em dikarin tenê pêşniyazan bikin bibin pêşiya meclîsê
حوجه بکه و خال به خال بین نقاش کرن پیشنیاز بینه کرن پشره و جه کمیسیون اختصاصی مجلس را بینشاندن وکی میناک کمیسیون عدالت و وان پیشنیازم بنرخینه شکل داوی بینه لجنه گشتی مجلسه یعنی کمیسیون عدالت هه اوی وانا سر راست بکه و داینه پیشیا لجنه گشتی یعنی مجلس ساروان اولش دبیجه انام کمیسیون مهمه گوتنوی هنک جیوینن کمیسیون ج چاپمنی و رای گشتی را گرتیبن چما دوی مجاری ده و کمیسیون بریاری بده وکی میناک و ده جیوینا پیشمده وزارت پارستنه وزارت کاری هندور استخبارات میت او راپوران پیشکش بکن احتمالا که مزن اف جیوین و گرتیبن ج خلکیره ج چاپمنیره لمجلس جیجارنا جیوینن گرتی و پیکورن لجیوینن دن و وکریبن نها ساروان اولش وکی دن دا زانین کو ریخستن جواکا سیویل در دورین جواکی جی و د کمیسیون د جی خو بگرن اف راوش جبو چاره سری جبو جواکبون آشتی گلکی مهمه جدسپیکی و اف پیشنیازنامه هیه کمیسیون کی تنی د نوا مجلسی ده و تنگ بمینه کمیسیون درفت امکان داده کو ریخستن جواکا سیویل وکی میناک زانینگه سپور اکادمیسیان روسپی گله کس ورن بخواندن دو کمیسیون ده آخافتن خواه بکن پیشنیاز خواه بکن ناو و لگوری پیشنیاز این پارتین سیاسی بینه کفش کرن اف کس و نیرین پیشنیاز خواه بیجن رخنه خواه بکن به وی اکره و فکر هر کسی دو کمیسیون ده جیه بگره اف مسئله به وی شکلیه نها ام هنک بحث آلیه AKP بکن AKP جی نها دست به خباتان کریه ج پروژه خواه ج دم پارتی دزیه که به نوا ملت و دریب گره پارتی کمیسیون لکدری ریخستن AKP هنه جوینان چه دکن لگوری وان اما دوان جوینان بگل ره بحثا چه دکن بحثا ترکیه بی ترور دکن سوز دادن ملت کو ایدی لسری چی شهر نامینه کردان دفج دعوا خبر دایه ایدی چه بحث دکن هم نزانن ایدی مایه سر وجدان اوان اما امنوشی جوارا بخونیم پیشید به واجوی نو یا بپکی کره و لحشتی و یک باجاران یعنی ولایتان نهسد و هفته و سه نافچیان به ناوی هفدیتن ست سالا ترکیه او دست به جیوینان بکن بنیرم هزار نافچین ترکیه و جیوینان چه بکن همی باجاران خلق خبته خلق دخبته Ahmet Büyükgümüş serokatît kejêre ew jî serokê giştiyê serokê teşkîlata AKP'ye serokê ragihandinê AKP heye Faruk Acar li navenda giştiya partiya xwe civînekê çapemenî li darxistin her duyan bernameya xwe dan yani beyan kirin heştê tebaxê dest pê dike Büyükgümüş da zanîn ku di çarçoveya pêvajoya çekdanîn û xwefesehkirina PKK'de li parlamentoyê komîsyonê dest bi xebatê xwe kiriye ew ê di mehên tebax û îlonê de li heştî û yek bajaran nehsîd û heftê û sê navçeyan civînan pêk bînin wekî salên borîn şandeyên me yên serokatiya alîkarên serokên me ên giştî wezîr wê têda cih bigirin biçin wan bajaran li navendên bajaran wê civînên çapemeniyê bêne li darxistin derfeta me çê bibe em hem pêşketinên di derbarê rojeva welatê me de hem jî mijarên taybet ên vî bajarî em ê binirxînin yani ne tenê mesele pêvajoyê AKP dixebite di nava xelkê de meseleyê xelkê godarî dike mesele çiye dihîm dibin li gorî wan ji xwe re çareserî peyda dikin dawiya meha îlonê de em ê bi beşdariya Recep Tayyip Erdoğan li Stenbolê bernameya dawî em ê çê bikin wisa em ê dixwazin xebatê xwe xilas bikin ev jî xebatê wan e bila çê bikin mesele ne ew dem partî CHP jî diyar kirin ku ew ê li qadan bin di derbarê pêvajoyê de civînan li dar bixin bi xelkiyê re yani xuya ye xebatên komîsyonê berfireh dibin em hêvî dikin ku atmosferekî aştiyane çê bibe nava civakan de çima nebe niha di nava AKP de kesekî heye yani ji Süleyman Soylu cudatir nine kî ye Ömer Çelik dîsa derketiye mîna papagana aynî tiştî dubare dike bila qesede çeka dayne baş e em binerin bersiva qesedê wê çawa be
Ama ji hevdîtinê Rêza Öcalan yên bi hedî re em dibînin ku dema mesele dibe parastin weke pîroz dibîne. Dibêje tu car çeka bernedin. Hatta li Qendîlî jî dibe çekê xwe bernedin. Tim ew di sûd gundê wê derê tim biparêzin. Xweparastin esas e. Mesela xweparastin çawa dibe ji bo Şengalê jî pîroz e, ji bo Qendîlî jî, ji bo Rojava jî. Yani di hevdîtinê wî de heye. Pir giringî de xweparastinê. Tamam dibe em dikarin mesele êrişkirinê temamî bidin seknandin, dibe ez soz didim. Soz didim dibe ez êrişkirin didim seknandin. Ama xweparastinê jî dibe mafê me ê pîroz e. Em nikarin ji wî tavîzan bidin. Berdevkê AKP dibêje ev ê Ömer Çelik armanca me Tirkiye'ye bê teröre divê qesede çekandayîne. Armanca sereke komisyona parlamentoya ew ku PKK xwe fesih bike û çekandayîne. Armanca sereke komisyona we bîst çi ye? Yani PKK tune bibe û çekandayîne. Hemî rêxistin û tevgerên girêdayê PKK. Ê bi îdeolojiya Öcalan. Çelik xwest ku peymana di navbera Qesedê û hikûmeta Sûriyeyê demil dest were bi cîhanê. Eger ev pêk were, tu pirsgirêk namîne. Ya qasî peymana di navbera Qesedê û Hêteşê de qasî ku ez zanim alî wê pozîtîf gelekin têda xweserî heye. Ama devleta Tirkiye bi şiklekî de fehm dike. Hem mesela entegrasyonê bi şiklên cuda fehm dikin, hem ev peymana hatiye imzêkirin bi şiklekî cuda fehm dikin. Pir ecêb e. Em bidirin dawî dibe çi? Civînên Parîsî elbet mühîm in ji bo vîya. Ev peyman çi ye? Peymana dehê adarê. Fayda wî heye ji miletê Kurd re bi qasî ku em zanin, ama sedî sed jî nehatiye eşkere kirin. Ka em bidirin wê çawa be. Qasî ku Tirk jê fehm dikin, Qesedê xwe tune dike, dihele daxilê artêşa Sûriyê dibe. Xilas. Yani wisa fehm dikin ama mesele ew jî zanin wisa nehêsane. Para dibêjin. Berdevkî AKP Ömer Çelik, Komisyona Hevgirtina Netewî, Komisyona Biratî û Demokrasî ya ku li parlamentoyê ji bo pêvajoya çareseriyê hatiye avakirin, divê armanca serekeya komisyonê neyê jibîr kirin. Çelik da zanîn ku hinek alî hew didin armancên cuda li komisyonê bar bikin. Divê em bala xwe bidin ser van meseleyan. Divê em xwewenda nekin. Armanca me divê kiş be. Pir baldarî qise dike. Armanca me ya sereke ew e. PKK xwe fesih bike û çekandayîne. Xilas. Carna nîqaşên destûrî têne kirin. Lê tu pêwendiya vê mijarê bi komisyonê re tune ye. Hevdîtinên sed sala Tirkiye di navbera heştê tebaxê 15 îlonê de wê were li dar xistin, van mijarên berfirehî ji welatiyan re wê were şîrove kirin, serdana malbata jî ew wê were kirin. Di nava millet de çi pirs hene, dilgiranî, xemgînî, tirs, fikar dibe em ê bersiv bidin wan, ew ê ji holê werin rakirin ev tirs û fikarên di nava civaka Tirkiyeyê de. Yani tirs û fikarên di nava civaka me de em ê çawa bersivê xwe bibînin? Em milletê Kurd wê çawa bersivê xwe bibîne? Aha tirs û fikarê we heye, bi sedan peyam tên vê derê. Em çawa bikin? Hakikaten kî wê bersiv bide me? Ji ber vê çawa ku heqê milletê Tirk heye, pirsan bipirse û bersivan bixwaze, ê milletê Kurd jî heye. Tu însanekî nikare însanekî sûcdar bike ji ber pirsê wî. Tabî ki pêşa roja me tê de ye, siber roja me tê de ye, qedera milletê me tê de ye, em dikarin pirsan bikin. Însanê ku nikare ve bersiv bide we, bi gotinê xirab bersiv bide we, kêmasiya wî ye, cahiliya wî ye. İnsanên cahil ancak nikarin bersiv bidin û tenê sûcdar dikin. Vê divê em bizanin. İnsanekî hûn sûcdar kirin, bizane ku zir cahil e. Çawa pirsê wisa dikî? Çawa çima nekim ya? Ev welat bi qasî ku welatê te ye, welatê min e jî. Welatê her kesî ye jî. Ji ber vê çi ji dilê we derbas dibe bipirsin hevandan. Demokrasî ev e. Ka em dikevin pêvajoya demokrasiyê. Dibêje Ömer Çelik di derbarê Qesedê de tabii em dibînin ku hin merc û îtiraz li hemerê vê nêzîkatiya me têne kirin. Prensîp helwesta me eşkere ye di navbera Qesedê ku pêkhatiyekî PKK'ye dibêje.
Ya kasede çava PKK ki PKK'ye cahili herif. Ömer Çelik radı bijim. Reveberiya Suriye planeke çalaki hebu lüvederi. Planeke çalaki yani ya pekanine hebu ya reveberiya Suriye. Luguri ve devya bu çek bahatadanın uvarın radeskirin. Allah Allah. Yani em çeka radesti heteşetkin. Çe haf çete İngilizce yöne. Ki masya me kurdaya kume hanedaya naskirin. Em pır nermin, ser nermin. Yani insan ki mina Ömer Çelik de dikarabeje kasede çekan dayne. Ya Ömer Çelik nabe şagirte Mazlum Abdi. Mazlum Abdi fermandar ki mühim rojlata navine. Mesela ne hejmara asker İngilizce de dili tamam millet rojlata navin de ciha girtiye. Ömer Çelik kitü. Dizeki gendeleki hale khoye. İşu karevi ihale mihale dibin navi AK Parti'de dizina peraya. Hevale me çidgu kurtelxor na kurtelxor jbo wan kurdeme kutçun berderi AKP diçun reci yani kurtelxor jbo wan digotin. Normal ya pırtış normal. Ew diçavê xwe de pencere xwe de meselê nêrin em jî pencere xwe de. Ji ber vê ezana pencere we de ez behsa pencere wan dikim dibe zorê we neçe. Ev pencere wan e dibe merû raqîbê xwe naske. Ew bi kîjan çavî li me dinêrin dibe em zanibin. Mühim e ya. Mesela dibêje di navbera Qesedê PKK'ye tabii li gorî wî Rêveberiya Sûriyê planeke çalakî amade kiriye li gorî wê planê diviya bû çek bahata danên û werin radeskirin. Dewleta Tirkiye tu gav navetiye behsa wî nake behsa danî de çekan yê Qesedê dike. Gerîzekalî vallahi billahi gerîzekalî ne wana. Em rê nadin ku ev pêvajoya Tirkiye bê terör ya ku me qal kiriye were têkdan were têkbirin em ê tiştê pêwîst bikin. Wekî din dibêje tiştê sereke ew e ku peymana dehê adarê ya di navbera Qesedê û hikûmeta Sûriyeyê bikeve meriyetê bi vî rengî wê pirsgirêk nemîne. Niha vekirina korîdorekî heye di navbera Swêda û herêma Qesedê de. Avakirina qadên nû daxwazên cuda ev daxwaz jî daxwazên emperyalîstan e. Dewleta herî emperyalîst dewleta Tirkiyeyê. Emperyalîzm hevan nû birfirehkirina axa xwe ye tamam mı? Tu çi derekî wê derê hemî dikî bin hakîmiyeta xwe tu dibî hêzekî emperyal. Niha li rojata navîn kîjan dewlet dixwaze axa xwe berfireh bike Kurdan û her kesî bixe bin bandora xwe. Dewleta kolonyalîst dewleta Tirkiye. Emperyalîst dewleta Tirkiye. Dewleta hegemon li rojata navîn dewleta Tirkiye. Dixwaze egemen be li ser herêmê. Mana hemî êwan e dibe daxwazên emperyalîstan e. Ya korîdorekî di navbera Swêda û Rojavayê Kurdistanê de vebe hûn gever dibin. Çi tê serê we? Dewleta we hema perçe dibe. Yani ev e pêvajoya we. Yani hûn naxwazin deriyekî nefesê çê bibe ji bo Kurdan. Yani bi vê mantiqê re merû pêvajoyê çawa dikare bibe serî? Heqeten merex dikim. Ka me gotibû vana zimanê xwe sererast dikin, vana exlaqê xwe sererast dikin. Çê nakin. Çê nakin. Ez zanim na hine hevalê me jî dibêjin ya vî camerî zimanê xwe çima wisa tal kiriye. Çima êrişên kabrêyekanê me dikim. Ya ez êrişê kesî nakim. Ez ji we re dibêjim mêrik ji we re dibêje bimirim. Ömer Çelik ji Kurdan re dibêje bimirim. Bixeniqim. Nefes negirim. Wisa dibêje. Ya. Mamoste Frank mala te ava her hevî. Merci beaucoup. Mala we ava. Yani hûn zanin bila hinekî vî kanala me mezin be belkî em tiştê xweş çê bikin. Armanca min hevalê me rojnameger ku imkanê wekî min em hinek bi hev re bixebitiyana baş dibû. Hevan Ömer Çelik dev jê berdin.
dev jê berdin. Yani mirovekî rastiya dewleta xwe eşkere dike. Tamam. Yani nedixwaze koridor çêbe, nedixwaze di destê Kurdekî de çek û sîlah hebe. Tu tiştekî naxwaze. Mirina Kurdan dixwaze hemî xilas bin. Ama di dawiya de ew ê biçe. Niha hevanno. Di nava MHP de problemên ciddî hene. MHP hem jaliyek ve di vê pêvajiyê de îsrar dike. Evên derdora Dewlet Bahçelî samimiyeta wan çi qas heye ez nizanim. Lê hin kesên di nava MHP'de, di nava ülküciyan de dijberiya Dewlet Bahçelî dikin. Jêra didin xebera. Li Almanya organizasyonekî ciddî ya ülküciyan heye pêş dikeve. Li hember Kurdan, li hember Ermeniyan, li hember Cûhiyan di nava faaliyetên ciddî de ne li Almanyayê. Hevalê me yê Almanyayê divê baldar bin. Qas ji destê wetê takekesî wekê kom bi van ülküciyan re neyên rûbirû. Wana nijadperestên pîsin, eleqa wan bi pêvajoyê tune, pêvajoyê jî red dikin, nas nakin. Êwan ew nijadperestin. Yani nijada Tirk diparêzin. Heftê hev demokrasî jî çêv ve dewletên demokrat jî çêv ve ev komên nijadperestin. Ji ber vê mirov xwe müdafaa muhafaza bike baş dibe, xwe biparêze. Mesela li girtiya tîpa sê ya Kırşehirê jî gardiyanan ji ber piştgiriya ku dide pêvajoyê heqaret li Dewlet Bahçelî kirine. Sergardiyan jî gef li girtiyan xwariye. Kî dibêje Özgür Gürbüz li girtiya tîpa sê ya Kırşehirê dimîne ji wekîlê Dem Partiyê Stenbolê Cengîz Çîçek re nameyekê şandiye behsa zextan dike, behsa hewldanên provokatîf dike li zindanê. Bana hemî derd dikevin holê. Divê bilahaya we hebe yani. Zext û provokasyon ji hêla sergardiyan Mehmet Altınok ve têne pêşxistin. Gürbüz got bi destpêkirina pêvajoyê re Altınok heqaret li Dewlet Bahçelî kiriye. Bi gotina êdî dengê we wê biçe MHP re hûn çiqa dengê xwe bikar bînin dawiya de hûn hemî dibin MHP'yê. Hewl daye girtiyan bixe nava nîqaşê. Her wiha gotinên weke Bahçelî xayîn e. Êdî ew gur nine heşa huzura we kurê kereye bikaraniye. Yani ji bo Dewlet Bahçelî gotiye. Vaya endamê wî jê re dibêjin. Bi van gotina heqaret li birêz Bahçelî kiriye û heqaret jî heşa huzura we li kerê kiriye. Yani mirov heywanekî ham û tam çewak muqayese dike bi nijadperestekî re. Tu çê ya ker e yani tu çekî wî tune ye. Ez nizanim însanê xerab mirov çima muqayese dike bi kerekî re. Ker yek ji heywanê herî bedew yê herî fedekar ê cîhanê ye. Heywanekî bi rûmet e. Ama însanê hov û pîs û kêmaqil çima mirov neyne ber vê heywanê. Di nameya xwe de dibêje Gürbüz ji bo vegotina rewşê Fethi Yıldız ra jî nameyekî şandiye alîkarê Serokê giştî. Têda dibêje Cemil İnverdî dema înfazkirinê ya 30 salan temam kiriye lê bi biryara lijneya îdarê ewa wî hatiye talûxkirin. Yani bernadin. İnsanekî 30 sal hepsê de bi divê were berdan ama hê jî nehatiye berdan. Niha hevan da ez dixwazim behsa rewşa li Almanyayê bikim. Aviya banê welhasıl hem li Tirkiye hem di nava siyaseta Tirkiyeyê hem li zindanan gelek kes hene ji Dewlet Bahçelî re didin xebera û li dij pêvajoyê ne. Divê merov baldar be. Niha li Almanyayê çend gotina behsa Almanyayê bikim. Li gorî lêkolîneke kanala Almanî ARD rêxistina Tirk ya raskir ya tundrew bi navê Gurên Boz yani ülkücüler baweke sistematik îdeolojiya xwe hem di mizgeftan de hem jî di dibistanên Tirk de fêrî zarok û ciwanan dike. Ajansa İstihbarata Navnetewî ya Almanya ra digihîne. Gurên Boz ülkücüler bi 12,900 endaman yek ji mezintirîn rêxistinên raskir û tundrew li Almanyayê. Bawekî eşkere dijmeniya Kurdan dike ya Ermenî û ya Cûhiyan dike. Ev İstihbarata Alman dibêje ha. Ne sûcbarî ye. Kanala ARD ya Almanyayê di bernameya xwe ya bi navê ARD Story de encamên lêkolîna xwe ya li ser tevgera Gurên Boz belav kiriye. Li gorî pênaseya İstihbarata Almanyayê îdeolojiya Gurên Boz
لسر بنگها بیرانین امپراتوری عثمانی نتوه پرستی دش جهوتی نجات پرستی آوابیه مزگفتان شخوره وکی ناوند بکارتینن قنال آرده به کامرای وشارتی اشکره کریه که گرین بوز یعنی وان ülkücüyen Türk نتوه پرستین ترک د مزگفت و کمالین خوده ایدولوژیا خواه تندره و بلاف دکن نوا جوان و زاروکان ده وکی میناک لباجار دیسبورگی ریخستن باوه کی چالاک نزیکی نوت زاروک جوانا لحف کم کرنه وکی پرورده لسر دیواران وینه سمبولین آواکاری گریبوز الپارسان ترکش دالقاندنه یعنی آلیگرین الپارسان ترکش و دولت باحچلی لدجی هفن سپور سیاسی اسماعیل کوپلی جعینی قنالی را گوت جبر سمبولین گوران دیاره که اف دبستانه که راستکر و تندره و یعنی دوی آلیه ده لآلمانیا هوالی میل آلمانیا دوی هنکی بالدار بن نه هوان دو دچن هفتهین بوری ده ev nûçeyekî dirêj lê ez îcab nake ji wara bixwînim ev Osmanên Germanya hene ew jî komekî din e komekî Osmanên Germiyan ew jî yani Osmaniyên li Almanyê ew jî yani ev netewperestê tir bi şiklên cuda xwe bi rêxistin dikin nasekinin ama ji Kurdan re jî dibêjim hûn xwe bi rêk û pêk nekin êdî hûn bi xwe mesaja xwe bigirin Hevando ev virüse ku mijwara bas kiriye virüsekî xetere navê wî chikungunya ye li ser malperê jî min nivîsandiye li ser qab manşetê de çima xetere ji ber ku me ji virüsa korona gelekî kişand em mahv bûn 2 sala 3 sala bi hezaran şîrketan îflas kir însan rezîl û riswa bûn aşî li ser aşî li xwe xistin ji ber van aşiyan gelek insanan krizên dil derbas kirin jiyana xwe ji destan pir malbat mağdur bûn êşên mezin çêbûn bi mehan em ji malê xwe derneketin ji ber vê her vîrusa ku ji welatên Asyayê tê me ditirsîne di çend hefteyên dawiyê de bi hezaran kes li başûrê Çînê bi vîrusê ketine vîrusa chikungunya ji navûnê çawa bilêv bike ez nizanim na xwedê neke ev vîrus li dunyayê belav bibe em ê navî çawa lê bikin chikungunya erê bi xwedê navî komîk e ama kujere navî meriv bigarîne chikungunya wê çawa be nizanim ew jî bi rêya mêşan ji însanekî derbasî însanekî dibe mêş wextê tê ser te ji te xwîna te digire derbasî êdin dike yani pir zû dikare biguhere li gorî kovara Taymê li bajarê Foşanê li başûrê Çînê zêdetirê 7000 kes bi vîrusê ketine li bajar şaredariyên din jî bu yerên belavkirinê vîrus li wan de re jî belav biye zû belav dibe di aynî demê de rayedarên heremî niha ji bo tekoşîna li dijî belavbûna chikungunya bixebitin xwedê ji navê xwe diyarek û pîs e hûn cidî nagirin vê vîrusa chikungunya navî pir ecêb e bi xwedê vaye me dikuje dîqat bikin baldar bin niha hevan û bu yerekî din heye niha edî xelkê dest pê kiriye zarokê xwe wekî esker difroşe derwa Kolombiya miletê Kolombiyayê mesela li wê derê 3-4 rêxistin hebû LN Fark têkoşînên çekdarî dan xwestin şoreş pêk bînin xwestin miletê wan bigêje aramiyê niha rewşa wan çi bûye zanî êdî zarokên Kolombiyayî weke çekdar têne firotin yani tu dikarî biçî wê derê kamyonan tu jî însan bikî însanê çekdar tu bînî li welatê xwe bidî şerkirin wê zemanekî eger perê tirka hebe ew ê wisa bikin aniha balafira ku eskerên Kolombiyayî têda bûne û zarokên Kolombiyayî ê bi pere têda bûn balafir hatiye xistin ji aliyê kî ve Sudanê balafirekê ku leşkerên bi pere yên Kolombiyayê hildigirt hate xistin televizyona dewletê ya Sudanê ragihand hêzên heweyî yên Sudanê li balafirgeha Niyala ya li başûrê Darfurê balafirekî xistine balafir Aydê Emîratên Yekbûyî Ereb e têda çil leşker zêdetir însan hene yani insanın ama em nizanin tabii çekdarin ne çekdarin
ev xortên Kolombiyayê hemî tên di berdêla pere de dixwazin şer bikin. Ne mühim e armanc. Dixwazin şer bikin. Balafirek ku leşkerên bi pere yên Kolombiyayê hildigir ji bo hêzên desteka lezgîn HDK jê re dibêjin ew navê rêxistinekî ye li Sudanê anîbûn piştî daketinê hate bombebarankirin herî kêm 40 asker tê de hatin kuştin. Ew askerên Kolombiyayê dibêjin. Artêşa Sudanê îmaratên Yekbûyî Ereb bi dayîna çek û dabînkirina dronan ji bo hedekê tewambar dike. Yani ev hedeke rêxistinekî ye hate femkirin îmaratên Yekbûyî Ereb alîkarî dide vê rêxistinê û ji derve ji wara hem çek û silah tîne hem dronan tîne hem jî askerên bi pere tîne. Heta niha Xwedê zane çend askerên bi pere ji welatên cuda anîne. Feqîr fuqare ê ku dixwazin ji welatê xwe derkevin. Pir ecêb e ha, pir ecêb e. Yani dewleta Kolombiyayê çawa destûr dide? Daxuyanî daye jî dibe haye me jî tune ye, dibe em pir xemgînin. Wezareta Karê Derve ya Kolombiyayê ji ber beşdarbûna welatiyên xwe di şer de xemgîniya xwe aniye ziman. Niha zemanê berê li Afrikayê wextê ku ew Ewropî çûn Afrikayê hevano sîstema koletiyê dest pê kir. Dedît me bi salan bi qasî ku em ji mekteban hîm dibin welatên Ewropî çûne wê derê ew ciwanên reşik ên Afrikî kirine kole. Pişra em pê hesiyane di encama lêkolînan de şefên heremî ên Afrikî çûne ciwanên xwe komkirine anîne wekî kole firotine Ewropiya. Pêşî Ewropiya gotiye ma nabe ma em çawa bikin? Em çawa va însanan bigirin? Ew şefê wan ê heremî, şefê qabîle ê eşîret êlan ê wê derê ciwanê xwe wekî kole firotine di berdêla pere de. Yani Ewropî neçûne nava kolanan gencan kom nekirine. Ya. Ez wextê pê hesiyam ecayîb bandorli min kir. Îja niha em dibînin ku gelek welat gelek dîsa eşîretên wan hereman li Kolombiyayê jî muheqeq rêxistin hene çekdaran difiroş bazarekî. Halbuki dewletekî pir zengîn e jî. Ama nikare milletê xwe bi rêve bibe. Venezuela jî bi vî şiklî ye. û gelek welatên Amerîka Latîn jî hem petrola wan heye hem dewlemendî wan ê ser erdê bin erdê hene ama nikarin xwe bi rêve bibin. Ji rezîl û riswa bûne. Her ketine nava her cure bazariyan. Hem keçê xwe difiroşin, hem xortê xwe difiroşin. Xêr e, nizanim. Hevano ji min ew qas vê gavê êvarê ez ê ji were bültenekî çêkim. Ez gelek spas dikim ji bo heval Frankfurter mala we ava û her wiha ez ji bo hemû hevalên ku bûne abone bûne endam ez ji were spasiyê xwe dişînim. Ji kerema xwe re me bişopînin mezin bikin kanalê. Wekî dima ez çi bêjim hûn her hebin. Baş e. Dem baş.